Bijbona te vîndarê delal ê var baş. Serçava, sersera, senay var başın. Çavanın başın. Gelek spas bi bîstina dengê te û hemî hunermenda kêf xweş dibin hûn çawane rewşa we çawayî? Em başın, sağ bin, uncmar sağ bin em başın. Em diriya war qamişlod bîne pênam. Wî gelek spas bi bîstina dengê we ji xwe bernameya me jî geş û xweş dibe. Hêvî dikim ji xwe her û her em dengê we jî bibihîzin. Wekî em bibêjin stranên te yên nû wê çi bin an dikaribe behsa vê mijarê jî me bike wekî karên te yên nû çi ne? Xwedê çend stranê mî nû hene di do jê gotin û awazê min in. û yek jê gotinê bavê min in awazê min e hîna negotiye. Hîna nivîsand û negiha awaz bike. û di dayê min in û ê di hemeyê bavê min in. İnşallah demek nêz de jî ji xwe wan tomar bike gelek silav jî serkeftinê ji bo te dixwazim. Sağ ol, sağ ol. Silahı müşteri uş kadriye boyer gişarı. Gelek spas ji bona te jî. Dar û heskiriye boyer. Heger em karibin vê pirsê jî bikin hûn hêvî nakin ku hûn vegerin welat te. Min wisa raman nakin. Alem çavam hêvî nakin em kezeba me ser welat şewit lê piçkî muadeletê guhardin zarokê me li vir dirin medresa li vir mezin bûne 11 sal li virim. İnşallah hadi demek nêz de hûn bin. İnşallah. Küçük emel çevî olayım xwezê vegerim. İnşallah hadi demek nêzik de jî ji xwe hûn vegerin welat. Kêfxweşiya me jî ji xwe heger hûn jî tevlî me bibin. Eger em karibin tiştekî ji te bibihîzin mamoste wekî perçeyekî ji straneke te em diriya wê re jî ji xwe diyarî hemû guhdarên ku hûn hal me temaşe jî dikin. Serçava, sersera, lüsbena. Gazê çawa pirevîn gule İşqa mişlokê derkeveyim zgune Gazê çawa pirevîn gule İşqa mişlokeveyim gule Eve çend sal me xweş mevan gule Nizanim zî kuherim Gunem, gunem, ez gunem بله خوی تلفن او جی هات برین گلک سپاس جی جبنا هنرمند ویندار حزنی کو تفلی ما ببو سلاوی می گرم جی جبنا تا هر هبی دنگل تنیبه گلک سپاس